Diktor Zîrek Teyar ew kandîdê partiya bo hilbijartinên Parlemanê Iraqê li Bazinê Duhokê û li Akirê gel me. Diktor dema te baş be. Êdî di çarçovê bangeşa hilbijartinan de partî berdewam daxwazê ji xelkî dike dengî bidene partî ji ber ku bihêziya partî gerentiya parastina qewara Herêma Kurdistanê ye. Ser çi binema gelo ev e tê gotin. Belê, rêz û silav kak Hekar, rêz û silav bîner û bîserên Kurdistan 24. Her di êkem roja destpêka bangeşa hilbijartinê de ya partî, Cenabê Serok Barzanî şîret li me kir ku ew kesên dibine endamên xûla şeşê yên Encûmenê Nûnerên Iraqê divêt xwe bi nûnerê hemû pêkhata bizanin, nek tenê ne bi tenê milkê partî. Li Basra bigire heta Fîşxabûr û heta Başmax. Partî ev çendeş mêjû şahid e ku partî di rabirdûj de xwedanê hemî mileti bîye ne bi tenê partî. Xwedanê hemî pêkhata bîye. Me çendîn nimûne û çendîn belge li ser vê çendê hene. Bo nimûne li şerê DAIŞ'ê nêzîkî du milyon hawlatiya aware bûn û li birayê me yê Ereb bigire, li birayê me yê Krîstiyan bigire, birayê me yê Êzidî bigire, Turkman bigire, birayên me yên Sûrî bigire heta ev roj nîvekî li wan berdewam in û li Herêma Kurdistanê dijîn. Me dergehê Herêma Kurdistanê vekir, rast e hikûmeta Herêma Kurdistanê xizmeta wa kir belê hikûmeta Herêma Kurdistanê desthilata êkê partî ye. Partî ev çende xizmeta wa kir û bê ferq û cidayî heta ev rû Em di xizmeta wa dayîne û dergehê wa wekî herî kurdekê êra mala hemî pêk hataya. Belê helbete em vê jî bêjîn di çarçovê rewşa niha ya Iraqê de bêguman şêwazek nexşerêyeke konkrêtî heye bo çawatiya çareserkirina arîşan. Ew jî destûrê Iraqê ye. Ku ev destûre weke Serok Barzanî gotiye ke bes bibîte hekem hîç pirsgirêkek namînît. Kewata di vî çarçovî de partî vê carê gelê terkîzê li ser cîbicîkirina destûrî diket. Eve ser çi bingeh gelo? Belê. Eve bûçûna min partî êkem pêngav da divêt danûstandinên gerilayenên dîge li Kurdî dikin li herêmê. Pêngava êkê de em rêyekê bibînîn êk rê biçîn hêzî biçîn bo Bexda û beşdar bîn û danûstandina digel layenên diyên Iraqî bikin ku her wekî cenabê Serok Barzanî amaje pê kirî me çi zêdetir ji mafên xwe yên destûrî nevêt û ev mafeyê hatîne pêşêlkirin mixabinî ve bi meremên siyasî yên cuda cuda çendîn sal e. Vêca divê di vê carê de di vê derfetê de partî bi rêya diyalogê heme hewlekê bidet gehînî te rastiyê xelkê heta dergehê nêvdewletî bînît û bikete hekem ku ev çende eva tête kirin ber derheq miletê Kurd nadadperwerane ye û Mafê me yê tête xwarin û gelek bi ron û aşkirayî. Belê helbete di 20 salên derbas bûyî Iraq di gelê qonaxên dijwar de derbas bûye, zêdebarî destûr hebûye, hikûmetên Iraqê hemû asêtirîn proses bûne. Ev hemû girêkên kure bêguman li Hewlêrê li Pîrmam li ser destê serokê hatine vekirin. Heta hikûmeta herî dawiyê ya Mihemed Şîa Sûdanî ku hatiye pêkînan di qonaxekî gelekî dijwar de nexşa rê hebû ku ev hikûmete pêwîst e pabendî hindek xwastan bît ku xwastên Kurdan jî tê de hebûye. Lê li vê Iraqê ne pabendî destûrî dibin, ne pabendî yasaya xwe dibin, ne pabîndi heta îmzayê xwe dibin, rêkeftinê xwe dibin. Kewate gelo bi dîna te dem hatiye guhartin we kiriye ku di dema bihê de êdî Iraq bigehîte qenaetê yasa û rêsa û rêkeftina û destûrî weke xwe cêbicî bike? Belê. Desthilatê li Iraqê hemî rastiyê dizanin ku hikûm siyaseta hikûmraniya Kurdistanê siyaseteka serkeftiyane ye. Eger bêt û nûke hel ev hilbijartinê em tê de êk bazneyî ba tu da bînî ka li naverast û başûrê Iraqê partî da çend denga ben. Xelkî divêt siyaseta hikûmraniya partî biçîte Bexda. Ew siyaseta nûke ev hikûmraniya Herêma Kurdistanê dihête kirin li Bexda ji bête cêbecêkirin. Ew ew layen vê çendî û vê rastiyê dizanin. Belê kêşeke ew e demê tête ser maf û destkeftên Herêma Kurdistanê gelek bi ronayî bi ron û aşkirayî dijayetiyê dikin çikî çavê wa hikûmraniya Herêma Kurdistanê hel nayên mixabinî ve. Ev çende hemî hewla den ku Kurdistanê lawaz ken ku desthilata hikûmraniyê xelkê me mixabinî ve birsî ken. Desthilata me lawaz ken bi her rêyekê rêya belê xweşbextane bi siyaseta hekîmane ya partî ya cenabê Serok Barzanî. Heta nûke em ê çiyayê her hîç nebêt qawara Herêma Kurdistanê parêzîn. Em ê em ê şerê destkeftên destûriyên Herêma Kurdistanê dikin ku heta heta ev royê têne pêşêlkirin û û bi gelek ron û aşkirayê. Doktor, em behsê rewşa Iraqê bi giştî bikin. Helbete te behs kir. Heta kesatkên Iraqê siyasetmedarên wan evên ku rastgû ne evî waqeyî li ber çav digirin ku ciyawaziya Herêma Kurdistanê û û deverên din yên Iraqê erd û asman e. Em xwe rewşê ji nêzîk ve dişopînin, dizanin gelo rewşa Bexda û Kerbela û Zîqar û nizam kîrê kerê çend xerab e kêmtirîn astê xizmetguzariyê ne û li Herêma Kurdistanê rewşeke din e. Kewata heta cenabê serokî jî hûn rast bardine ku pêwîst e li Basra, li Faw heta Zaxo hîn berevaniyê ji mafê mezlûman, beşxurawan bike. Kewata ev Berfirehbûna siyaseta partî bo hemû Iraqê di çi çarçovî de ye gel? Bele. Her wekî me amaje pê kirê ev bûdce nûkeyê Iraqê ev parê bo me hatî bo Herêma Kurdistanê bi tenê em şên bêjîn 5 sedê pare bû Herêma Kurdistanê hatiye û were tu berawirda destkeftên hikûmeta Herêma Kurdistanê û destkefta destkeftên hikûmeta Iraqê bibîne. Heta nûke nizîkî 250 milyara serf kiriye neşiya kehreba 24 saetî dabîn ken. Ev rûda ku destpêkê dijbîn bû dijî projê ronakî bîn ev rûkeyê daxwazê li hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin destê hawkariyê bû bibeyn û em harîkar bîn ku em bişên kareba 24 saetî bû hemû Iraqê dabîn kin. Ev êkil nimûna ye. û çendîn proje here sehke rêgebanê wa here sehke xizmetguzariyên we yên kertê tenduristî yê sîstemê bankî bi hemî biwara da xelk yê gileyê diket xelk yê dibêjî te me yê dibêjî te hikûmraniya yê dibêjî te nêvdewletî werin hikûmeta Herêma Kurdistanê bikene nimûne û wê siyasetê bînin bîne Bexda biçespînin. Ev e êkil nimûne û êkil belga ye. Rewşa wê rê ya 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 dewletî niye wekî bibêjin. Dewletî niye bixwabinî ve. Kak Doktor Zîrek maşallah tu gencekê sportî. Kewata di serûbendê biryara te ku xwe kandîd kê bo Parlemanê Iraqê ser çi binemaya gelo? Te çawa ev biryare da? Ev çi? Ev çende ew hizba me li ser çend pîvereka kandîda datnêtin. Vêca diyar e wanîş ez ê bi guncayê bizanî bi xoşbextane ev e bo min mezintirîn şeref e ku ez hatî me kandîdkirin li ser lîsta partî ez derneçimîş ez ê derkeftî me çunke ev e şanaziyeka mezin e li ser lîsteka wekî lîsta partî ez kandîd bim. Vêca diyar e ewan jî rabirdûyê min ê dîtî, kesayetiya min a dîtî, xizmeta min a dîtî û şiyanên min ên dîtî ku ez diyar e ez ê pê guncayê min û ez ê pê serbilind am û xweşbextane ev raz kandîdê bihêztirîn lîsta Iraqê me. Û hevdem tu nûneratke deverekê jî dike ku deverekê giring e ji aliyê pêkhatan ve, ji aliyê dîrokî ve, ji aliyê rehendên şoreşgeriyê ve, qurbanîdanê ve. Te ji ber e eger derçûbî hêviya serketî jî bî ekîd. Çi bikeyî? Bu nimûneke em polên tên li wê deverê. Tu zanî ew deverê gelek taybetmendiyê ne hene pêdivî gelek tiştan jî ne. Belê. Belê wallahî eger bûwa qismet û em bûyne endamên encûmenên nûnerên Iraqê ewên şiyanên min da bît wekû şiyanên takekesî li dîf astê peywendiyên xwe dê hewl dem rêyên bi bername û bi plan Rêge çorekê bû gencên me bibînim çunke salane çendîn genç yê xilas bin li kolêja û şûn nîne bi mixabinî ve ciyayêt me neşên kar ken wekî hink agadar in bi meremên siyasî ne mixabinî ve şer û pêkdadan hene û alozî xelk neşêt li çiyayê kar ket kertê kiştûkalî êre wek pêwîst niye yê hey bes divêt her çende hikûmeta Herêma Kurdistanê bername û plan heye ku di kabîna dehê de cenabê serokê hikûmetê dê palpiştiyeke baş a kertê kiştûkalî kir. Vîca me bi rastî karê min ê serekî dê rêge çorek bît ku derfetên karî zêdetir bo gencên me bêne rexsandin. Tu zanî jî ew devera we devereke kiştûkalî ye tu vê yekî lê hikûmeta Iraqê rêgiriyan dike heta nahêlî ber û bûmê navxwe biçîte deverên din yên Iraqê grûpên çekdar milîşyatan rêgiriyê lê dikin û êdî seranê lê stînin û heta dawiyê. Kewata diktor eger em hijmara te jî bizanîn helbete dibe gelek nike temaşeyî te bikin û serinca wan hatiye rakêşan ji bo ew ew tiştê tu behs dikey çend e û di vî çarçovî de pêwîst e çi bête kirin gelo li Iraqê? Jim. Belê jimara min 14 ye li bazna Dihuk ser lîsta 275. Erê. Eva tête kirin li Iraqê divêt kertê kiştûkalîş mixabînî ve wekû hemû kertên dî bûye qirbanê milmilanên siyasiyên layenên Iraqî digel Kurda. Eveş her wekî divêt em qenaetê bi wan çêkeyn û li bînîne rêkê ku eve ku ku ev cotiyarê me ferqa cotiyarê Akirê û ferqa cotiyarê Basra nîye. Madem hink bêjin em hemê Iraqî ne divêt êk çav sehkene her bi takekî. Ew nebîte qurbanê milmilaniya siyasî ya hizbekê da ku bişên da ku bivêt xelkê hizbê îz'ac ket biçin vê çendê li cotiyara derken. Herê tu zanî jî dijber hemû Kurdan yek çav dibîne. Çiqas bîr û boçûnên cuda nav Kurdan jî. Lê madem tu Kurdî nasnama te ya hevbeş heye. Gelê spas bû birêz Doktor Zîrek Teyar, kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê li Bazna Duhokê û li Akirê gel me bû bi hêviya serketinê Doktor.